كلها غرفتنا عندنا بابور. Ji bona sera ser gelekî giran in. Gumrika ku hatî ser hemû tiştî gelekî giran e. Alem feqîr e. Ev eyd gelekî şixulê wê na sivik e. Yanî şixulê wê ji binî jî tune ye. Ji bo esara û ji bo bi alemê re tune ye û dolar giran e. Sera tişta ne weke gorî yanî heke mozif bê heke ê got şixulê ne gorî ne gorî dexlê wa ye em bêjin perê ku ji wa re tên û mesrûfa ku ji war tê xwestin yanî weda ana heta niha va teqrîben ber eydî ye sala carê berê me teqrîben me xiladê xwe xilas kirin vê heyna tişkê weke rojeke tebîî ye esas deravê eydê berê berê heyvekî 20 roja em dişixulîn rast niha sear giran in. Ev gumrikê hatî ser va xirada gelek in. Ji bo lo şixul tune ye û gelekî zehmet e alo bê şixulê milet em hêvî dikin ku xweştir bê çêtir bibe. Es'ar giş biha bûn. Ne ewil û ne talî. Şe'b şewitîne. Alem amiq qey rojayê ne 100,000 elba zeytê şêst heftê hezarî. Ma vaya kar dibê dolar rabûn. Ma dolarê xelkê gişî hene. Alem wal bila hewa şi pembiya pembo jî tune nikar çêkin. Mazot biha bûye kes nema zîraetê jî çêdikin. Eydê û eydê û piştî eydê û hemû wek hev. Her tişt biha ye. Her tişt biha ye û nayê kirîn û Xwedê musaedeyê feqîra be. Es'ar berî piştî vê wexta bû wextê şekir ev es'arana bûn bûn agir û ne milet re heye û ne em karin bikirin. Ê ehlê wan ji derve hebe karin ê tune be nikarin. Gelek tadil alemê hatiye û ev gumrik gelekî gelekî tadil alemê kir û eyda ago çû xweştir bû çêtir bû esarê wê na alem gelekî mebsût bû ser esara ana gelekî tadil alemê hatiye xifa ku me difrot 50 hezarî îro nefsa vê xifafê me difrot 50 îro 75 min didê. Taban ne destê min de ê min jî ez jî wek wek vê alemê hemî ez xwe dikirim gumrik tadil me kiriye û sandal wilo şehate wilo millet gelekî pêrişan bûye û pê êşayê gelekî.